Di çavê mislimana de ku Ewropa kafir ne. Yan em xwe nas dikin nas nakin em ji şêx û milayên ereban vê gotina em dibîsin yanê ku di çavên mislimana de Ewropa kafir ne. Îro li ser qenetê Rûdaw Kurd min çi bihîst, min bihîst min dît ku Serokî Olî ya Tirkiyê çi biryar derxistiye, Serokî Olî ya Tirkiyê biryar derxistiye dibêje, Dibê înkanin bi hey zimanan xutbê bidin, wê hey zimana jî çi ne? Zimanî erebî, almanî, fransî, îngilîzî, îspanî, îtalî, rûsî. Hîn dikanin bi vê zimana giya xutbê bidin. Lê zimanî kurdî qedexe kiriye, lê bi zimanî kurdî çênabîn xutbê bidin. Erê. Yanê demê mirov guhdarî vê gotina dike, yanê zarokekî biçûk bê vê gotina bibîse ê xwe re bikene. Xêr e, demê ku Ewropa di çavên mislimana kafir ne, ê Alman, ê Almanya jî yek ji dewletê Ewropa ye. Almanya yek ji dewletê Ewropayê ê temam. Tu çawa tu derfetê didê ku bi zimanî almanî xutbe were çêkirin were hewldan û kurd piraniyê xwe misliman in tu bi zimanî kurdî qedexe dikê. Gelo yanî hev tişta tê dikevê serî me re? Îcar ez ê bibêm çi heva cemida? Bi zimanî kafiran çê dibe ku tu xutbê bidê, lê bi zimanî kurdî û kurd piraniyê xwe misliman ne çê nabe tu xutbê bidê. Heva piştî min guhdarî wî kir vê gotina min re derket. Bi zimanî kafiran çê dibe tu xutbê bidê, lê bi zimanî kurdî û kurd piraniyê xwe misliman ne çê nabe tu xutbê bidê. Yan bi rastî meselok bi ken e. Îcar min serê ji we re vekir, hûn jî temam bikin.